Li navçeya Erzîn jî navçeyeke Hatayê ye, nêzîkî sînorê Sûriyê û Efrînê ye. Bi sedan malbatên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dijîn li wê derê. Fotografê Rûdawê Bilind Tahir li wir bû, çû nava xelkê, jiyana wan kire vîdeo hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê bibînin. Niha ji ber erdhejê gelek malbatên penaber careke din koçber bûne, bê mal mane, bê hal mane. Ev dîmenên ku hûn dibînin yên 23 malbatên Kurd yên ji Kobanê ne, li Erzîna Îslahiyê dimînin. Ew malbat dibêjin tu alîkariyek negihîştiye wan, kehrebe tune ye. Wan bi xwe çadir ji xwe re çêkirine, bi xwe çadir ji xwe re kirîne. Kesekî alîkariya wan nekiriye ji bo ku xwe û zarokên xwe ji vê sermaya zivistanê biparêzin. Halê wan, rewşa wan gelekî xerab e. Hûn dibînin, binêrin ew malbatên koçberên Kobanê çi ji Rûdawê re dibêjin. Navê min Reşîd e. Em xelkê Rojava xelkê Kobanê ne. 23 malbat li vê derê li Erzînê li ser qenelê ne, çadiran de ne. Çadirê me jî me ji xwe re bêmekê xwe bi te'bê xwe piyê xwe û zarê xwe kirîne. Kerebe tune ne. Çol e. Em darin odina bi peran dikirin. Maaşê me tune ne. Miaridînan sê maaşa distînin ê me jî maaşê me tune ne. Ku em bişixulin nanê me ye ku em neşixulin heqê nanê me tune ne. Zaten em hûn dibînin halê me em koçber in rezîl bûne. Navî gundî min Bîr Emer e. Reşîd im kurê Elkê Hisêm e. Û hûn halê me dibînin ne tabî. Ez temenî dibim ji însanê însanê ku demîrê xwe ne, însanê ku rehm dizik dahe mefetê li va însanê ku ji derketî bikin. Em li vê derê ne tu dîbinî zarok, zêj, çadira dane. Yanî kes alîkariya me nake. Xaneyên me tune ne. Zaten çadir in. Erê ez ji xelk me ne me got. Em ji me got jî va camêra ew jî ji Kobanê ne. Em gişkî xelkê Kobanê ve derê dorê bîse aîlak bîtir e yanî em xelkê Kobanê li ve derê Erzînê pir in. Lê em vê terê tenê vê çewriyê tenê niha 20 aîle se aîle jî hene. Em li vê derê ne ke ku ciyana me çadir in. Zate îşetê me jî zor e ku xanî didine me jî kîrya jî ji me re çûn pir baha ye. Em ê ku yek meriya ki dişixule ji me re pir zor e. Em nika kîrî jî dixwe bin. Em kê çi bikin ciyana xwe em dikine zate em ji xwe re dişixulin zarokê xwe pê xwedî dikine û em dixwazin jî dengê me bi kek Rûdaw ew ê ke bi kek Dilbixwîn ke zate ê ku hewara me derkeve biraz Dilbixwîn e qenala Rûdaw. Em dixwazin ku ew dengî me bibîse. Yanî wî hew sadece qenala Rûdaw haca halê me ye. Rûdaw dengê we ye. Hûn li ku derê bin jî hîç ferq nake bi rastî. Ez dengê we dibîsim. Ne tenê ez. Hemû Rûdaw dengê we dibîse. Ne tenê em dengê we dibîsin. Em dengê we didin bihîstin. Hemû dinya bi riya ekranên Rûdawê dengê we dibîse. Çi baş e, Rûdaw heye û li kêleka we ye. Hûn li ku derê bin jî ji kîjan bajar û cihê Kurdistanê bin û xema nexwin. Hinekî sebir bikin. Dinya bi vî awayî ye. Hinek caran tu tê de diêşî, hinek caran te hew dît ew rojên nexweş derbas bûn û rojên xweş li pêşiya we ye. Tu caran bê hêvî jî nemînin.